Divê meriv di guna de be. Meriv di guna de ne. Tu dikişînî babo niha. Di di sûreyê di sûreyê Tasîn de Tasîn Mîm Xwedayê Teala di vî sûreyî de gotiye Eş-şuera şair ne ku şair kurdî tenê her kes bi zimanê xwe. Kî zimanê kî qiziq here men'a wî zimanî bike men'a sifetekî Xwedê dike. Xwedayê Teala gotiye Eş-şuera û heçîke şair Bismillahirrahmanirrahim. Eş-şuera û heçîke şair yettebi'ul gavûn illellezîne amenû amilu salihati ve zekerallahu kesîren. Gotiye şair tabi'ê gunehan e çira hûn nizanin evî mala xwe cîkî wisa çê kiriye her an îçin her an îçin avê lêxe mala wî bihere. Eva kê ye? Ev şaira kê ye? Ev şair sibê heta êvarê haja wî Xwedê tune, haja wî qanûna Xwedê tune, haja wî îbadetê tune, haja wî dê bavî wî tune, haja wî mala wî tune, mala wî perîşan e. Sibê heta êvarê îşî wî karî wî sade şairî ye, dest bi îşî Xwedê berde. Ji wî re dibêje xawûn. Îllellezîne amenû emîlû salîhatî we zekerallahu kesîra. Ew ê ku zikrê Xwedê bike, ew ê haja xwe li Xwedê hebe, ew ê nimêj saetê xwe bike, ew ê qanûna Xwedê bizanbe, ew di van guneha de nîne. Selam cimaetê be, gelek gelek hurmet ji mezina re. Gelê însanê me zara bidine xandinê, piçûka bidine xandinê, hûn xatirê Xwedê Quranê kin. Hûn xebera bavê xwe bikin, Duayê bav ser ewlad bînanê duayê pêxember li ser ummetê ye. Duayê bav li ser ewladê wî bînanê rojê li ser dinya ye. Çar roj hukmê li sêrka dike. Duayê bav jî wisan e. Guhê xwe bine dayikê başî. Dayikê me hene ez qurbana piyê wan bim, ez qurbana wan bim. Wele zaf delal in dayikê berê ne, devê wan girtine, edeblî ne, namuslî ne, şereflî ne, xebera kesî nakin, xebera tu kesî nakin, serê wana di sifra wana dane, di mala wana dane. Em gelek gelek sipas ji wan re dibêjin. Însanê bû çargihar, Însanekî çargihar jî heye. Ev ê çargihar. Ev ê çargihar kê ne? Ev ê çargihar çar zimanî wî heye. Di mal de xeberekî dike, sê xebera ji xebera xelqê dike, aîle pê bela dibe. Bine xatirê Xwedê Quranê vêna nekin. Hûn bine xatirê Xwedê kilamê qedîm vêna nekin. Neçine qapiyê boşa mayê, neçine qapiyê tiştê dinê. Hisiyet, şeref Ya jinan e jin bi jin bi namûsa xwe ser yê dinya ye, mêr bi şerefe xwe, însanê dinê jî heywan jî bi nelê xwe û bi kihêliya xwe. Selam li cimaetê be, me re dua bikin, duayê saliha bikin, hurmet dikin. Ez ê niha Siriyê bidime, ez ê Siriyê bidime midûrê xwe Îbrahîm Midûr. Xweda jê razî be.